Legori lekolina dezgeha serjimeriya Tirkiye angotûyî ki nüfusa Tirkiye di sala 2019 da ji 1309 mezin bûbû. Di sala 2020 da jî bi gotineka din dema pandemiyê da ev rêje ji 1505 mezin bûye û nüfusa Tirkiye ana bûye 83 milyon û 614 hezar û 362 kes. Li gorî aborîzana nola nüfusê aboriya Tirkiye mezin nabe. Aborinas di warê berheman da daketin, enflasyonê da bilindbûyîn û di hilberînê da jî kêmbûyînekê diyar dikin. Di demên dawî de herçiqas dolar da keve xwarê jî lê di bihayên hima her tiştî da giraniyek çêbûye. Sedema van bilindbûna bihayan Aborinas Turgayî Turker bi keyisperestî ve dibestîne û dibêje firoşvan krîza Tirkiye ji bo berjewendiyên xwe bikartînin. Ya şöyle, Berê her tiştî kriz derfetan derdixe pêş. Di dema pandemiyê de ew carek din diyar bû. Lê du cure derfet hene. Ji wan yek êrînî, yek jî neyînî ye. Nûkê hesab bikin dolar da ket lê di marketan da bihayê çi tiştekî dane ketiye. Ew tiştekî neyînî ye. Lê em dizanin ku bilindbûna dolarî ne ti dema pandemiyê da lê berê pandemiyê de dest pê kiribû. Hin aborizan çûyîna aboriya Tirkiye baş nebînin jî lê hin aborizan jî rewşa Tirkiye di warê aboriyê da gelek baş nîşan didin. Li gorî rêvebera Enstitûya Ramanên Stratejîk SDEE û Pispora Aborî û Finansê Merve Ulusoy Karacabey li gel pandemiyê dîsa jî aboriya Tirkiye di rewşeka baş û ewleda şanî dide. Ekonominin talep Dema em li piyasayê temaşa dikin gelek zêndiye. Dibe ku kemek enflasyon jî rabe, lê aboriya Tirkiye berevbaşiyê ve diçe. Berî pandemiyê jî, di sala 2019 da îşaretê mezinbûna aboriyê jî hebûn. Di wî demê de jî 105 behsa mezinbûnê hate kirin. Nûkê enflasyon kemek bilind bûye, lê aborî dîsa nexirabe. Divan demên dawî da li Tirkiye dolar herçiqas da keve xwarê jî lê di marketan da bihayên her tiştî her ku diçe bilind dibe. Nola tiştê marketê bihayên avahî, otomobîl, eşyayê elektronik û her wekî din da jî zêdebûnek heye. Aborizan van zêdebûna bêtir bi keyisperestî û bi bêewlebûniya siyasî ve girê didin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.